Leşker tinazê xwe bi Îsa dikin Metta 27. Hingî leşkerên walî Îsa birin qesrê û hemû tabûra leşkeran li ser serî wî civandin, wan ew tazî kir û xiftanekî sor li wî kirin. Tacek ji stiriya hûnandin û dan serê wî, çîtik kirin destê wî yê rastê. Li ber wî çûn ser çokan, tinazê xwe pê kirin û gotin, Bijî padîşahê Cihûyan. Tif kirinê çîtik ji dest standin û li serê wî xistin. Piştî gotinazê xwe pê kirin, xiftan hildan û cilên wî lê kirin, piştre ew birin ku wî xaç bikin. Pirtûka pîroz, Încîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêja.